بریارە ئەمریکا ji bo ragirtina vîza li Tirkiyê piştî girtina karmendekê balyozxana Emerîkî li Estenbolê, Firokxana Atatürk ya Nifneteweyî sar kiriye. Welatiyên Türk li ber bûn seredana Emerîka bikin, bêhîvî bûne. Evet, gidiyoruz şimdi. Belê, em ê niha vegerin. Gelo em ketine xemavê? Belê. Musafirek dî got li demek zû vîza wî wê pûj bibe û ew hîvî dike her du welat zû cudahiyên xwe çareser bikin. Lê gelek kes li cadên Enkerê bi tinê gazindê dêxine stoyê Washington. Amerika yanlış yaptı. Amerika karekî xerab kir, welatê me endamên NATOyê û dost e. Lê wan karekî xerab kir bi ragirtina vîza. Digel hêza kariya xortên perwerdekirî aboriyê Tirkiye li 10 salên borî sê beramber bûye. Daxwaza zêde ji berhemên Emerîkî re her heye û bazirganiya di nêvbera her du welatan de digehte 20 milyar dolaran. Lê pêşhatên dawî hinek ji vê geşekirinê radiwestîne. Piyasada zaten bir rahatsızlık. Dûdilî di bazarê de hebû. Berê vê peyvendîn me bi Almanya re xirab bibûn. Ev ca ev bi ser de hat. Ev derbekadî bû. Tirz ew Tirk ve derbimîne. Pitir ji hezar kampaniyên Emerîkî ofîs li Tirkiye hene. Ew navendên serekeyên bazarên mezintirin li Ewropa. Genoltûl bi rêvebera navenda lêkolînên Tirkiyeyê li binyadê Rojhilata Navîn li Washington. I think the US decision. Ez bawer dikim biryara Emerîka dê karîgerî hebe li ser têgehiştina Ewropiyan li hember Tirkiyê. Bi wê manayê Tirkiye piştqayî me bi karsaziya rastexwe ya biyanî. Lewma ev pêşhatek nexweş e ji karsazên biyanî re. û ev dê be Sedem Erdogan hewla çareserkirina alozîyan digel Emerîka bide. Turizm û geştyarî 10 ji sedê ji dahatê giştiyê Tirkiye. Kampanya firînên Tirkiye zerermend de herî mezin e. Heta niha 8 ji sedê ji bihayên wê hatiye xwarê.